Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana zîro behsa welîkî Xweda bikim ku lê dixe diçe camiyê ku here bi cemaet li dû mele li mêj bike û camiyê dertê carkanê diçe camiyê li dû mele li mêj dike û ka cemaet çi dibîne bû wî welî ra welî bi cemaetê ra çi dibîne ez ê vê hikaye bêjim û diheb jî ayet heqê li mêjê de ez ê bêjim înşallah em ê tişkî jev fehm bikin. Li bajarekî li mehelekî welîkî Xweda dibe wextê li mêjê dibe wala ez herim ji xwe camiyê li memleketkî ez hem ji xwe re li mêj bikim. Diçe camiyê li camiyê piştî dimîne ahval miletê awa dinêre û dertê diçe barekî êzing dide pişta xwe û tê camiyê rûdinê. Tê camiyê rûdinê milet ahvalê dinêrin dibe viya dîn e viya çi biye yanî şaş dimînin dengê xwe jêr nakin. Niha weliyê Xweda sê qism in ti carî em bi xelkê re ew nebin nexapin nebin viya dîn e viya bêaqil e hinek welî hene tenê Xweda zane ku ew însan welî ye. Hinek welî hene ew jî zane ku welî ye Xweda jî zane ku welî ye hinek însan hinek welî jî hene ez û te jî zanin ku ew ya welî ye û ew jî zane ku welî ye Xweda ji xwe zane ku welî ye. Hinek însan hene li mehela me gundê me belkî dûrvê dîna wan dixe ama ba Xweda belkî welî bin yani. Ti car em henekê xwe însanan nekin ti car em qelbê însanan neşkînin. Îca wî welî anê wî însanê anê ji xwe re li camiyê barê êzingal pişta wî ye bi zehmetî jî xwartike radibe rûdinê vesaîre vesaîre li mêj dike li mêja wî dixede. Ku li mêja wî dixede milet jê dipirsin dibin yanî filan kes Xwedê ji te razî ev der camiyê meriv bi şeklekî xweşik tê ji xwe li mêj dike tevan êzinga daye milê xwe tê êzingê bina malê dayîna tê batine ew te êzinga dayîna ber te kes êzingê te nadize kes muhtacê êzingê te nîne ka tu li mêja bi tekî re neqebûl e pera dixeytin filan te aniye çi wî însanê anê li wan difetle here dibe wallah bi dîl ser milê we teva herêkê ji we tiştekî hebû demek açû malê min van êzinga anî dibe xwetê ku ez hatim ez bê êzing hatim dibe çawa dibe ser milê me tiştekî hebû. Fatih dibînî tiştekî ser milê me tune dibe wala ser milê te dibe baxçê te sêva ser milê te bû hişê te baxçê te sêva bû ê dinê ji êdina dibêje dibe ê te jî dibe baxçê te sebze meselan bêjin firingî balêcan te dibe eceba wê çavê jî werin nê li êdin difetle dibe ê te jî dibe genim de şê te dabû dibe te erdê xwavê te genim êdinê dibe wala li malê qîza te nexweş e ew dê şê te dabû ji êdin ra dibêje tê herî filan derê hişê te li mêjê nîne hişê te li wî re dibe eceba ez herim ez ê bereda çi bikim ça bikim ji êdin ra dibe wala tê herî teziyê li şê te guha tê herî teziyê ama ser li mêj de teziyê li şê te êdin ra dibe tê herî dawetê êdin ra dibe tê herî filan derê êdin ra dibe filan tişe şê te êdin ra dibe deynê xwe tu difikirî ez ê van deynê xwe ça bikim ji êdin ra dibe tê dibe ez ê ji xwe re qonderekê bikirim pantorkê bikirim ez ê ji kir bikirim ez ê kurê ça bikim vesaîre tev şaş dimînin dibin wellahî te rast got te rast got tiştê ku gotiye tev rast zirtî meletê dibe pekê ser milê min çi hebû dibe ser milê te jî çêleka zer hebû dibe çêleka te zer li malê dibe nexweş e dibe heta ku te li mêjê kir qedan jî çêlek tişê te dabû te got eceba çêlekan baş be nebe çêleka min roya hewqa şîr dide ku çêleka me bimire ez goştê bifroşim ça bikim ku çêleka min bimire ez ê bê şîr bim ez xwe çêlekê bikirim nekim ji te de jî çêlekê bim mele dibe wala rast. Îca niha gelî temaşevana berê gotineya meriv tiştekî neke ya ji meriv kir meriv xweşik wîşî bike hani meriv bi ser û çavê xwe nezelqîne yani hani cana özellikle havînê merivê de çi hinek însana benîş davet ne derve
benim nabine pel beni iştike sola ve tedkin naki jena. Devre az bir jibejim gel insana kadar az razi be. Beni iş nafijin derva. Piye insana vazalqa halpe açtı be. Piye me vazalqa açtı be. Hele li çola wan hayvana çolat nere vatşki spiyen nikule xodavej neki çiviki ope vazalqa jenabe bu avaji jbirçina. Güneye. İca Huda Teala sureti Maun'da vahad beje. Bismillahirrahmanirrahim. Debe feveylün lil musalline ellezine hum an salatihim sahune ellezine hum yuraune ve yemnaunel a'un. Sureti Maun her ayet-i selim ne kadar vanat hakkil mecdanne. Debe Halil seri wan be wan insanı kulü mecdikin. Yazık be dibe wan insanlara kulü mecdikin yazık be dibe. Huda Teala dibêje dibe wan insana bil meja xwe xwedxapînin dibe. Bil meja xwe xwedxapînin dibe. Wan insana dibe li mêj nakin gösteriş dikin dibe. Yani va açıma camî val malê li mêj dikin hereket dikin yani. Huda Teala wiha dibêje. Îca kîja li mêje vê li mêja ana vî welî hanê got ku li ser milê me teva watek em diçin li mêjê ser milê me teva tiştekî heye. Ew li mêjî qebûl nabe, ew li mêjî belkî em pê gunehkar dibin. Çunkî em Fatihê yanlış dixwînin, em Etehiyatê yanlış dixwînin, em hal û hereketê xwe yanlış dikin. Li mêja çar rekat cana em pênc rekat dikin, li mêja çar rekat cana em sê rekat dikin, em selam didin. Gelek cara hinek însan li mişkine gotine eceba min çar rekat kir, min sê rekat kir, min pênc rekat kir. Ayrıca Huda Teala de Kur'an-ı Kerim'de sureti Ankebut ayeta 45 da juhad veje. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel munkeri vel bagi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak dibe ekul meşke vel mecavi hedi evi insani pidek dibe zlam dibe evi günaha vegerine. Bal beqencî başî de ew ê bive. Peki kîja li mêje ew li mêja ku heqîqeten beriya li mêjê cilê meriv paqij bin, bi xweşkayî meriv çûbe av bûrin tuwaletê xuştibe hatibe, peşkî merivan neketibin, destmêjka xweşik meriv girtibe neb ecele, gelek însanê me ava avê dayê vira, avê alî heta vira ziwa dimîne. Gelek însanê me destmêj digire, aj vira heta vira ziwa dimîne yaxud piyê xwe dişo ziwa dimîne. Ecele pekî nabe ew destmêj nabe. Taksiya meriv çiqa biha be benzîn tune be naçe. Zivistanê cema pêşî tune be naçe baran li meke mesela. Fatiha me bira düzgün be, etehiyata me bira düzgün be, em xweşik bixwînin. Piçkî jî em ser li mêjê bisekin em huzûra Rabbê alemê de ne. Hani li eskerî gava dibe hazrol dikeme hazrolê. Hişê kesî de tiştekî tune tev hişê wan komutan e. Acaba komutan çi bêje? Tam fehm dikin li goretînin jî. Pekî komutan en mezin kî Xwedayê? Kevak me got Allahu Ekber. Hele di Fatihê da em dibin kî Bismillahirrahmanirrahim İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi eş te ra serê xwe datînim. Te tenê Rab qebûl dikim. Pekî madem ki em ji Xweda re wa dibêjin de were em heqetan Rab qebûl bikin yani. Em li mêjkî xweşik jî ra bikin yani ku li mêja me qebûl bibe yani. Li mêja qebûl nabe alim dibin ew li mêj diçe asîmana zem çenta û tê dibe Rab ser çavê me dikibe. Qebûl nabe. Acaba li mêja qebûl nabe ew li mêja ku weliyê Xwedê çûbû camiyê ya dibe ser millet işte filan tişte bû ser millet dare bû ser millet zam çe ew jî xwe ra êzing hatîne hatine ser milê xwe ser milê mele jî dibe çêlek hazere. Îca îman pir zayıf bîye.
حتى رسول الله عليه الصلاة والسلام dibe ki ve zaman ki were ve cami tija insan bin ve li mêj bikin hepkî Müslüman navanda ve tune. Hepkî Müslüman ve navanda tune be. Çünkü pirrê milletê bêjin ama merin li mêj diçin hereket dikin. Hereket. Namerin diçe salonê sporê hinkî alet li dere hene mesela hinek bi destê rastî hereket dikin, destê çepê hereket dikin ki bi piya hereket dikin ki bazanîne vesaire. Ayrıca dibe hinek jî diçin camî her wekî ku bira xel bivîne yaxud ku spor bikin vê li mêjê jî ji xwe neqebûl dibe û ne jî me ji guneha vegerîne. Me li mêj kirin, em li mêjkê xweşik bikin. Wallahî ê ku li mêj dikin li gorî ayetê ji pêş xwe ji ayetê re hatine di balax di dî ki heqîqeten ser çaviyan binêre nûr jê dibare. Hayatê de vira nake, di hayatê de însana naxapîne yanî, di hayatê de yanî. Ama ê ku ne ji bo Xwedê li mêj ke, özellikle hinek esnaf hene, hinek tüccar hene, yaw ji camiyê tê çi balê vira dike yaw. Dibe vî zeytûnê enê baş e, vî qumaşî enê baş e, vî enzem enê baş e. Malik ne mîrat. Mirin heye mirin. Em ayeta ew jî ku xwe em bînin bîra xwe û Xwedê dibe yazıq be ji wan însan re ê ku li mêj dikin û ayeta didiya jî em bînin bîra xwe û wî elî Xweda jî ji bîra nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda